دەچینە قامیشلۆ ڤیڤیان فەتاح پەیامنێری ڕووداو لەگەڵمانە بێت. ڤیڤیان بزانین سەرەتا لەسەر کشانەوەی هێزەکانی ئەمریکا ئێستا ئەو هێزانی ئەمریکا کە لە ڕۆژاوای کوردستان بە شێوەیەکی گشتی ماون لەکوێن و ڕەوشی ئەو ناوچانەی کە شەڕی تێدا بوو، ئەو ناوچانەی کە ئێستا ئاگربەز دەیانگرێتەوە چۆنە بە شێوەیەکی گشتی. ڕۆژان ژدۆ دەمژمێر دوازدە شەوێڤە هەیە دەمژمێر شەشێ سبێ کاروانên ئۆتۆمبیلên سەربازیên ئەمریکایê bi dû hev ji navçeyên ji bingeha xwe ya serbazî bingeha Qesrok li Rojhilatê Tiltemir derketin û di rêya bajarê Qamişlo ber bi deriyê sînoriyê Sêmalka ve derbasî başûrê Kurdistanê bûn. Sê karwan derbas bûn, biryare demeke din karwana çarem jî derbas bibe. Ev serbazên Emerîkî ku ji Rojavayê Kurdistanê derketin beriya niha li bajarên Munbic, Kobanê, balafirxaneya Sirîn û serbazgeha Lavarç an ku serbazgeha Xerabişk jê re digotin li van her çar navçeyan bicî dibûn piştî ku do lê bingeha Qesrok li Rojhilatê Tiltemirê ku 10 kîlometran dikeve Rojhilatê Tiltemir bicî bûn û ji demjimêr duwazda heya şeşê sibê jî proseya veguhestina wan serbazan berdewam dikir. Hejmara heya niha ew hejmara wan serbazên ku vekişiyane ne ji aliyê Pentagon ne ji aliyê Hêzên Sûriya Demokrat ve nehatiye piştrast kirin lê tê texmînkirin 600 heya 700 serbazî hatibin vekişandin. Hejmara giştî koma hejmara giştiya serbazên Emerîkayê li Rojavayê Kurdistanê 1000 serbaz bûn. Eger ji 600 heya 700 serbazî vekişiya be wê demê derdora 200 serbaz tenê manin li Rojavayê Kurdistanê ew jî li gorî plana Emerîkayê ye ku gotibû wê 200 serbazên xwe ji bo parastina petrolê li Rojavayê Kurdistanê bihêle. Serbazên ku niha mane lê serbazgeha Qesrok li Rojhilatê Tiltemir hinek serbaz mane. Di heman demê de li serbazgeha Şeddadê li başûrê Hesekê mane. Derbarê rewşa şer li girê spî û serêkaniyê rojan îro roja çarem ji wê agirbesta ku hatiye ragihandin ku Tirkiya 5 roj molet dabû Hêzên Sûriya Demokrat ji bo ku xweşbajarê serêkaniyê vekişînin. Îro roja çara ye hêzên Sûriya şervanên Hêzên Sûriya Demokrat duh serêkaniyê vekişiyan. Ev moleta ku Tirkiye dest nîşan kiriye sibe bidawî dibe niha tê pêşbînîkirin piştî bidawîbûna vê moletê hin rêkeftinên din yan jî hin mijarê din yek alî bibin ku rêkeftin li ser hin mijarê din bibe. Tevî ku agirbest heye mirov dikare bêje şer ned asteke bilind ye lê tevî vê yekê jî li hin gundewarên derdora girê spî û serêkaniyê alozî rûdane. Bi taybet gundê Dadat li Rojhilatê girê spî her wiha gundê Eburasên li başûrê serêkaniyê li wê deverê çekdarên opozisyona Sûriyeyê ser bi Tirkiye ve welatiyên sivîliyên yanî zerer û ziyanê digihînin welatiyên sivîliyên ku li wê deverê mane. Niha bi giştî rewşek yanî Rojavayê Kurdistanê mirov dikare bêje niha herî zêde di rewşekê de derbas dibe ku çaverê dike li bendeyê gelo piştî bidawîbûna agirbestê sibe wê pêngava bêya Tirkiye û çekdarên opozisyonê yê ser bû wê ve çi be pêngava bêya Hêzên Sûriya Demokrat ji rûyê diplomasî be wê çi be bi taybet İlham Ehmed hevseroka desteya cîvcîkariya Mesedê niha li Emerîkayê ye dibe ku ew jî li wê deverê civînan encam bide. Di heman demê de jî hêzên Emerîkî ji vê deverê vekişiyan ku vê yekê nerazîbûnek di nava xelkê de çêkir him doh bişev û him îro jî çalek van rojname van û xelkên welatiyên deverê derketin pêşiya wan karwanên serbaziyên Emerîkayê û nerazîbûna xwe derbarê wê yekê nîşan dan ku ev navçe dibin topbaran û bombebaranên Tirkiye de hiştin. Spas ڤیڤیان فەتاح پەیامنێری ڕووداو لە قامیشلۆ.